Ji vî bajarî Hêmin keça Rojavayê Kurdistanê ji biçûkayiya xwe de jê bar kir. Veger hingê ve kolan şirîn e. Dijminê karê ji me bistîne. Lê hezkirina hunerê û dengê bav û bapîran di bîra wê de ma. Lewma Narîn li welatê Swêdê dest bi karê hunerî kir. Sefa çarê û destpêka pêncê ez çûme medresê li Dêrika Hemko. Bîranînên ku tên bîra min ew bû ku ew şevbêrkên ku di malbata min de dihatin çêkirin. Bapîrê min Hecî Ehmedê Feqe Hesen dengê wî gelek xweş bû. Di nav stranên folklorî, gelerî 24 saet di mala me de dihatan gotin. Got dil vegerê li ser agire ji xeynê xemin xwe em çi ne. Gulfiroşî yekem karê Narîn bû li Swêdê, da ku bikare di civaka wî welatî de pêşeng be, hem karê xwe yê hunerî berdewam bike hem jî xwendina xwe bidomîne û keçeke bi hêz û xebatkar be. Di destpêka 16 saliya min de gava ku temenê min 16 sal bû, yekemîn kar ku min kir ew bû ku min di dikan de min gul difirotin. Kitêbê yasa yê qanûnê gelek giran bûn. Di hemû mecalet kar de min kar kiriye, ê di hikûmetê de, di bank de min kar kiriye. Min bere min kar dikir, bere min heqê xwendina xwe min dida û car bi caran jî wextê ku alîkarî ji di warê hunerê de nedihat, min her wiha mesref dikir li ser kar û barê xwe yê hunerî. Kurdistana delalêm her kes tê min dixwaze. Ez pir şox û şepalêm min deng da. Di warê hunerî de Narîn karîbû gavên baş bavêje. Her wiha xwendina xwe jî li Swêdê berdewam bike û cihekî di civaka wî welatî de bigire. Qanûn min macistêr min xelas kir û ez di wê barî de me ku mirov însan got mecal dest bi mirov bikeve rê ji min mirov re vekiriye wekû ku Ewropa ew mecal didê te mirov karê her tiştî xilas bike. Narîn Feqa keça hunermend Adil Feqa ye û hevjîna hunermend Elî Şakir e. Narîn di Sîmfoniya Şingalê a ku hunermendê mezin Dilşad Seîd çêkiribû beşdar bûbû. Narîn dayika keçekê ye û tevî ku keça wê a bi navê Ronya di dema broveyên Sîmfoniya Şingalê de du salî bû, lê hingî ku dayika wê strana Şingalê digot ji ber kir û ew jî her digot û dubare dikir. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.